Rojekê Pêxemberê me eleyhîsselat wesselam ew û eshabê xwe li Mescîdî Nebewî rûniştibûn. Xortek hat ket hundir, navê wî ya Culeybîb bû. Li hember Pêxemberê me eleyhîsselat wesselam aşkere got, Ya Resûlê Xwedê! Ji bo zînakariyê îzn û misadê bi min de. Sehabeyê kîram ecêbmayî man. Heya nika li hember Pêxemberê me eleyhî selat we selam kesî bêedebiyek wanî mezin nekiribû. Hemen xwastin ku bi yaxiya wiya bigirin, bi tekme û kulmista vêkevin û wiya derxin derve. Lê belê Pêxemberê me eleyhî selat we selam, Xwast ku meselê ji kok de safî bike. Pêxember eleyhî selat we selam got qariş wî xortî medin. Berdin bira were cem min. Pêxember eleyhî selat we selam ban wî xortî kir, anî li hember xwe rû bi rû rûnişkandin da. Got xortê delal, ma tu dixwazî kes bi diya te re zînakariyê bike? Got na ya Resûlê Xwedê, welehî ez naxwazim û tu kes jî naxwazi. Pêxember eleyhî selat we selam got ew kesa ku tu dike vê re vî fî'lê xerab bike ew jî diya hinek însan a ye. Dawiyê Pêxember eleyhî selat we selam got ma tu dixwazi kes bi xwişka te re zînakariyê bike? Got na ya Resûlê Xwedê. Pêxember eleyhî selat we selam got ewa ku tu dike vê re vî fî'lê xerab bike ew jî xwişkek xwe hinek însan a ye. Dawiyê Pêxember eleyhî selat we selam mesele hinekî di fire kir anî ser xaltîka wî û medka wî. Her carek Pêxember eleyhî selat we selam jê re digot, Bellî bû ku ji fediya serê xwe ber xwe da ber dida û wek berfa çiya diheliya. Dawiyê Pêxember eleyhî selat we selam destê xwe da ser sînga wiya got ya Rebbî ti qelbê vî xortî paqiş bike. Ti heya, îffet û namûsa wiya zêde bike. Ew sînga gi destê Pêxember eleyhî selat we selam lê ket, guherî, Bû însanekî di. Culeybîb radiyallahu anh bû pir xortekî bi edeb, bi heya û îffet. Lê belê ji ber ku heyata wî ya berê her kesî zanîbû, kesekî qîzê xwe nedidayê. Pêxember aleyh selat we selam ji wî re qîzek ensara xwest. Wana jî ewilî got belkî Pêxember aleyhî selat we selam qîza me ji xwe re dixwaze, wexta fehm kir ku ji Cileybîb radiyallahu anhu re dixwazin, wana jî qîza xwe neda. Keşkê fehm kir ku Pêxember aleyhî selat we selam ji boy Cileybîb dixwaze, got madem Pêxember aleyhî selat we selam bi wî qayîl dibe û milyaqî wî ya dibîne, Ez jî ew ê ku Pêxember eleyhî selat we selam milyaqî wî ya dibîne qebûl dikim. Culeybîb radiyallahu anh wanî bi wê keça naz û delal re zewicî. Di navbirê de pir zeman derbas nebû. Pêxember eleyhî selat we selam û eshabê xwe derketin cîhadê, Culeybîb radiyallahu anhu jî bi wan re derket cîhadê. Di dawiya cîhadê wexta ku herb qediya, Pêxember aleyhî selat we selam got kanî Culeybîb, ez Culeybîb radiyallahu anhu nabînim. Herin li Culeybîb bigerin, xeberekê ji wiya bînin. Sehabeyê kîram çûn li wiya geriyan, nerîn Culeybîb radiyallahu anh heft tene muşrîk kuştine û ew jî li kêlek wana şehîd bûye. Pêxember aleyh selat we selam hat li hinda Culeybîb radiyallahu anhu sekinî got ya Rebbî ez ji vî xortî me va xorta jî ji min e.